کامپا هۆلێ و پێنگاوا مرۆڤاهی و ئەولەهیێ. ئەفسەرێ 4 ڕۆژانە کو هێزên ئەولەکاریە هوندرین ئانک و ئاسایش bi palpiştiya Hesedê qonaxa duyem a pêngava mirovahî û ewlehiyê li Kampa Holê daye destpêkirin. Li gor daxuyaniya asayişê armanca vê pêngavê ji navbirina komikên veşartî yên Daişê û parastina şeniyên kampê ji hêzrên tundrê yên terorîstên Daişê ye. Sebaretî amarên ku asayişê belav kirine heta niha 6 bergumanên Daişê hatine desteserkirin. Daxuyaniyên ku hatine weşandin eşkere dikin wekî hêzên ewlekariya hundirîn di nava 4 rojan de notu yek konra kirine ku Daişê ew ji bo perwerdekirin, îşkencekirin û belavkirina hezrên terorê bi kar danîn. Endamên komikên veşartî yên Daişê hin kon wekî dadgehên xwe yên şerعî bi kar danîn û fermanên kuştinê li şeniyên kampê dibirîn. Di nava pêngavê de asayişê çend xendeqên veşartî jî di nava konên kampê de dîtin. Endam û jinên Daişê ew xendeq ji bo xwe veşartinê, perwerdekirina zarokan û kuştina sivîlan bi kar danîn. Ji hêla xwe ve hevpeymana navdewletiya li dij Daişê yekşema borî bi daxuyaniyekê eşkere kir wekî ev pêngav bi hevkariya hevpeymanê birêve diçe û pabendiya birêgirtina li ber vegera Daişê diyar dike. Hevpeymanê got ku hevkariya wê ya li gel hêzên Sûriyaya Demokratîk dê dewam bike. Hevdemî gef û êrîşên van mehên dawî yên Tirkiyaya dagir kir, êrîş û tevgerên endam û çekdarên Daişê xurt bûbûn. Li gor hin navgînên ragihandinê Hesedê hevkariya li gel hevpeymana navdewletiya li dij Daişê heta demekê rawestan dibû, da ku li hember êrîşên artêşa Tirkiyayê ya dagir kir li ber Rojavayê Kurdistanê bide. Li gor daxuyaniya asayişê ji serê salê heta niha komikên Daişê 44 şeniyên Kampa Holê kuştine ku di nav de 14 jin û 2 zarok hebûn. Bi nêrîna te ev pêngavahan dê heta kîjan radeyê terora komikên veşartî yên Daişê li Kampa Holê kêm bike û çima civaka navdewletî pirsa vê kampa tirsnak bi temamî çareser nake. Nêrîna xwe bi me re parve bike.